Perspektifên azadiya jinê beşasiye min. Abdullah Öcalan Divê armanca jiyanê bêlêpirsîn kirin. ber bi 25 mijdarê roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya cîhanê de em tespît û nirxandinên rêber Abdullah Öcalan bi were parve dikin. Di vê beşê de rêber Abdullah Öcalan balê dikişîne ser giringiya qadên jiyanê yên jinan. Partiyên Azadiyê yên jinan. Abdullah Öcalan vê sed sala ku em têde dijîn wekî pêvajoya ku îradeya jinê bilind bûye bi nav dike wiha dibêje. Di vê sed salê de îradeya jina azad bilind bûye, dibe ku di vê sed salê de saziyên mayînde yên jinan bêne avakirin. Hewcedarî bi Partiya Azadiya Jinan heye. Parkên çandî yên azadiyê yên jinan. Abdullah Öcalan diyar dike ku pratikirina rêgezên polîtîk û îdeolojîk ên esas ên azadiyê divê peyvira partiyan be û wiha pêde diçe. Ji bo jinan li bajaran ne stargeh divê qadên azadiyê bêne afirandin. Parkên çanda jinan ên azad dikarin bêne avakirin. Ji ber malbat serokên keç perwerde nakin, hewceyî bi parkên çandî yên jinan ên azad heye. Bê jin jiyan nabe, lê bi jina heyî re jî jiyan nabe. Jin hatiye kolekirin. Têkiliya jin û mêr têk çûye, ji ber vê jî ji vê kaosê derketin bi têkoşînê pêkane. Divê li dora jina azad hêza mezin bê afirandin. Bê jin jiyan nabe. Sermayeya zêdetir, sermayeya zêdetir. Pirsgirêka serjimarê girêdayê malbata zayendperest û jinan e. Zêdetir serjimar, zêdetir sermaye ye. Jinitiya malê fabrîqeya serjimarê ye. Pergala herî zêde hewceyî bi vê qadê dibîne. Mixabin malbat xistine bin serdestiya tekelê. Hemû zehmetî li ser jinan hatiye barkirin û mal cî diyarî herî mezin a pergalê ye. Serjimara her diçe zêde dibe herî zêde jinê mehv dike. Ev di îdeolojiya xanedaniyê de jî wisa ye. Ji dîrokê heta îro jin wekî alava îstîsmarê hatiye bikaranîn. Jin îro dema herî krîtîk a dîrokê ya binpêkirinê dijî. Di statûyên heyî de jiyan bi jinê re gelekî şaş û nebaş e. Mijara ku ji zarokatiyê ve herî zêde li ser disekinim ev e. Bi jina di statûya heyî de jiyîn jiyaneke ku jin zayendî tê dîtine. Jin heybeteke xwezayê ya ku divê pîroz be lê sermaye û mêran jin xistine bin tekela xwe û ew qas qirêjkirine kirine fabrîqeya serjimarê. Heta têkiliya di navbera jin û mêran de baş neyê fêm kirin, tu pirsgirêk baş nayê fêm kirin û nayê çareserkirin. Di esasa pirsgirêkên civakî de pirsgirêka têkiliya jin û mêr heye. Di civakên hiyerarşîk de zewaca yekalî tê ferskirin. Di vir de hîmê koletiya mayînde jî tê avêtin. Koletiya vê qadê protîfa binpêkirin û koletiya civakî ye. Bi rova jî vê têkoşîna li dijî koletî û binpêkirinê jî esasa wekevî û azadiyê ye. Rêbazeke ji jinê bêpar têkoşîneka azadî û wekevî ya ku jinan nagire navenda xwe nikare heqîqetê fêm bike û wekevî û azadiyê pêk bîne. Divê armanca jiyanê bê lêpirsînkirin. Venasîna jinê rola wê ya di jiyana civakî de divê baş bêdiyarkirin û ev ji bo jiyanê esas e. Wek hebûn venasîna têgeha jinê girîng e. Dema jin bê venasîn mêr jî tê venasîn. Ji mêran derketin û venasîna jin û jiyanê wê ne venasîneke rast be. Hebûna jinê di aseke navendî de ye. Di aliyê biyolojîk de jî ev wisa ye. Pergala serdesta mêr jin heta ku ji destê wan hatiye tune kiriye û paqij kiriye. Xwezaya jiyanê girêdayî jinê ye. Dema jin ji civakê bêdûrxistin berova jî vê dertê holê. Mêr bawekî çavsor di şexsê jinê de êrişî jiyanê dike. Dijminahiya mêr a li dijî jiyanê girêdayî rastiya civakî ya lê dijiye. Divê armanca jiyanê bê lêpirsîn kirin. Abdullah Öcalan diyar dike ku divê jin xwe ji desthilatariyê hegemonîk a serdest a mêr rizgar bikin û pirsgirêkên desthilatariyê hegemonîk ên derxistine holê bi van sernavan rêz dike. Serjimar êdî gerdûnî rêve dibe û cureyên zindiyên din xisiye bin tehdîdê. Ev terza jiyanê roj bi roj xweza û ekolojiyê tehdîd dike.
Di civakê de rê li ber tundiya desthilatdariyê ya bê sînor vedike. Asta milîtarîzmê verasiyê baş ve nabêje. Zayend ve guheriya alava îstîsmarê ya bi xof li ser zayenda jinê zext û binpêkirinên mezin pêk tên. Her diçe jin tên binpêkirin û dibe alava zayendê hêza erzan a kar. Li ser jinan qirkirineke çandî tê meşandin. Di şertên wisa de civakeke nexweş dertê holê. Civaka jinan a bêwate têwateya civaka bêwate. Bi jenê re jiyana azad. Abdullah Öcalan ji bo jiyaneke azad a bi jenê re balê dikişîne ser van nakokiyan. Hewce bi têgeha hevjiyana ekolojîk heye. Di asa civakê gihîştiyê de jiyana azad a bi jinê re ferz dike. Sosyalîzma rast bi jinê re di esasê jiyana azadê dikare biava kirin. Ji bo vê divê li dijî desthilatdariya serdest têkoşîn bêdayîn. Hevjiyana azad bi vê pêkane. Heta jiyana zayendperest a civakî neyê tesfiye kirin, hevjiyana azad jî pêk nayê. Divê wekeviya civakê esas bêgirtin û divan şert û mercan de hevjiyana azad a bi jinê re pêkane. Dema jin ji alava binpêkirinê derkeve, ji hêza kar a erzan bêderxistin, ji alavbûnê bêderxistin û hevjiyana azad a bi jinê re pêkan be. Civak encax divan şert û mercan de dikare veguhera civaka azad û hevjiyana azad.